بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لمعه 26 لمعه اختیاران یا کالان رجای پێنجەمین. Demekê di destpêka kolîtiya min de bi daxwaza înzîwayê, tenêmayînê, li ser girê Yûşe'ê li aliyê Boğazê yê Stenbolê bi tenêtiyê giyanê min yanî ruhê min li îsrahetê geriya. Rojekê Li ser wî girê bilind min li daîra asûyê ya ufûqê, li derdûrê nêrî. Bi hişyarkirina kalîtiyê min lewheyeke zewal û fîraqê ya gelek bi kovan û xemnok dît. Min ji meqamê bilind ê di çiqilê 45ê de ku sala 45ê yê temenê min bû, Hetanî tebeqeyên jêr ên jiyana xwe çavê xwe gerand. Min dît ku li jêr di her çiqileka wê de, di zerfê her sarekê de ji hezkirinên min, ji yên pêwendiyê min bi wan re heyî û ji yên nas cenazeyên bêhed hene yanî mirine çûne. Di nav kovaneke manewî ya gelek bi şewat a ji wê veqetîn û îftîraqê hatî, min wekî Fuzûliyê Bexdadî dostên ku ji min veqetayî di bîra xwe anî û ez naliyam û min got, Ta wesla te bi bîr bînim dê binalim, ta nefes hebe di cismê camid de dê bikalim. Û ez li teselliyekê, li nûrekê, li deriyeke ricayê geriyam. Ji nişka ve nûra baweriya axretê hat hawarê. Nûreke qet venemire û ricayeke qet neşikê da. Ey xwişk û birayên min ên wekî min kal bûyî! Madem axret heye û madem ew axret mayende ye yanî qalicî ye, madem ji dinyayê xweştir e û madem ew zatê ku em afirandine, em xuliqandine, hem hekîm e hem jî rehîm e, divê em giliyê kalîtiyê nekin û divê Em li ber nekevin. Berevocî yanî eksine ji ber ku kalîtî nîşaneya wê çendê ye ku di nav îman û îbadetê de hatiye emrê kemalê û wezîfeya jiyanê diqede û em ê bûyî îstirahetê herin alema axretê, ji wî alî ve divê em jê memnûn bibin. Belê, bi neso hedîsê, yanî hedîs heye vê qonuyê de, 124,000 pêxemberên ku şexsiyetên herî bijare yên însanan in, Îbnî Henbel, Musned. Û bi icma û tewaturê hinekan bi dîtinê yanî şuhûdê, hinekan jî bi heqeliyek bi heqelyeqînê li ser wê çendê mitefiq bûne û xeber dane ku axret heye û wê mirov sewqî wir bibin û Xaliqê gerdûnê dê wê axreta ku bi soza wê daye bîne û 124 milyon ewliyoyên ku ew xeberên ku wan dane bi keşf û şuhûdê û di suretê ilmelyeqînê de Şahidên wicûda vê axretê ne û hemû esmayên sani'ê hekîmê vê gerdûnê bi wan cilweyên xwe yên ku di vê dinyayê de nîşan didin bi awayekî eşkere alema beqayê pêwist dikin. Dîsa bi delaleta heyîna axretê qudreteke ezelî ya bêhed û Hikmeteke ebedî ya bêhesab û bêîsraf a ku her sal di biharê de cenazeyên darên mirî yên bêhed û hesab ên li ser lingan mayîn bi fermana kun feyekûnê îhya dike, sax dike. û mezherê be'sû be'delmewtê dike û wek nimûneya sedhezaran heşr û neşrê ji taîfeya nebatan ya bitkiyan û ji miletê heywanan 300,000 cûreyan, çeşîdan, heşr û neşrê dike û rehmeteke baqî û înayeteke daîmî ya ku hemû candarên ku hewceyiya wan bi rizqî heye bi awayekî xarîqe îaşe dike û di biharê de di demeke kurt de cûreyên xeml û spehîtayiyê yên bêhed û hesab nîşan dide, eşkereyî heyîna axretê pêwist dibîne û bi îşaret û delaleta eşkere ya eşqa beqayê ya daîmî û şewqa ebediyetê û amalê sermediyetê yên xurt û naheje yên di însanî de ku mêweya herî mukemel e a vê gerdûnê ye û ew mesnûe ye ku Xaliqê gerdûnê herî zêde jê hez dike û yê herî zêde bi mewcûdatê gerdûnê ve eleqedar e. Belê, delaleta van heqîqetan bi sûreteke ewqas qet'î îsbat dike ku piştî vê alema fanî alemeke baqî û welatekî axretê û welatekî seadetê heye û bi qasî heyîna dinyayê bi eşkereyî qebûlkirina heyîna axretê pêwist dike. Haşiye. Belê, di vê temsîlê de tê dîtin ku xeberdayîna emrekî subûtî gelek hêsan e. Inkar û nefîkirina wê gelek zor e. Wisa ku yek bibêje li ser rûyê erdê bexçeyek pir zêde xarîqe heye ku mêweyên wê konserweya şîrîn e, yê dî bêje nîne, yê îsbat dike tenê cihê wê yan jî hin mêweyên wê nîşan bide bi hêsanî doza xwe îsbat dike. Ew merivê inkar dike ji boyî ku nefiya yanî neyîna xwe îsbat bike divê divê rûyê erdê hemûşkê bibîne û bide dîtin. Ancax wisa dikare doza xwe îsbat bike. Eynen wisa jî yên ji biheştê xeber didin sedhezaran tereşûh, mêwe û eserên wê nîşan didin. Em qet'ê nezerê ji wan bikin. Ji boî subûta wê şahidiya du şahidên rast bes e. Lê yê wê înkar dike divê li vê gerdûna bêhed û li vî zemanê ebedî yê bêhed temaşe bike, bibîne û piştî ku raçav kir, wê demê dikare înkara xwe îsbat bike û neyîna wê nîşan bide. Vaye ey birayên min ên extiyar, zanibin ka baweriya bi axretê çiqas xurt e. Madem dersa herî girîng, herî muhim a ku Qur'ana Hekîm daye me baweriya bi axretê ye û ew bawerî jî di vê dereceyê de xurt e û di wê îmanê de rica û teseliyeke wisa heye ku 100,000 extiyarî bête şexsekî, ev teseliya ku ji wê îmanê tê dikare bikeve pêşberî wê. Bêguman divê em îxtiyar bibêjin, Elhemdulillah ala kemalil îman. Li ber kemala îmanê hemd ji Xwedê re û em bi îxtiyariya xwe kêfxweş bibin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.